seferber bû ta ku mal û taxên xwe ji her awayên êrişan biparêzin. Bi rihê gelê şoreşgerî, xelkê bajarê Kobanî û hêza parastina civakê tax û malên bajarê Kobanê diparêzin. Hêzên parastina civakê û gelê Kobanê bi rihê gelê şoreşgerî bi hevkarî bajarê Kobanê diparêzin. Em ê niha derbasî li gel hêzên parastina civakê bibin ta ku ji wan nas bikin rojane çend saetan li taxên bajarê Kobanê nobeta xwe digirin. Berxwedan jiyan e! Berxwedan jiyan e! Berxwedan jiyan e! Berxwedan jiyan e! Min Edlê ye, kula min Bekir e. Lê ji kal û pîran de dest dest dane heve herûn kolanan in. Dema ku me şev û roj xwe kire yek, em natirsin. Ne ji qerra me, ne ji sirmê, ne ji ew em natirsin. Ne em di westa dibin. Lê însanê ku welatê xwe biparêze, yanî westabûn tune. Heya ku ciwanê me hebin, heya kal û pîrê me hebin, em ê li kolana bin. Lê em îro dinêrin dinya ji alem ji bo me bêdeng e. Em kuştinê naxwazin, em xwînê naxwazin. Heqekî me heye, mafekî me heye em ji welatê xwe diparêzin. Êrîşî bi ser me de tê em ji em ji parastina xwe dikin. Heya yek ji me hebe em ê tim parastina xwe bikin. Parastin ji her kesî tê xwestin. Banga me ji her kesî re ye ku derkevine kolanan, derkevine ber qapî xwe. Em însanê ku bi talan dikin, meran wêran dikin, em kes xwe qebûl nakin. Ti kes were derbasî axa me bibe. Serkeftin ji xwe a me ye. Her kes ji bo em jî dixwazin tîmê xwe yek bi yek bibînin. Xwesteka gel dixwazin ku derkevin parastinê. Çerxwe şoreşê bire digerîne. Bijî berxwedana gelê Kurd! Xwedî kî ji we re? Xwedî tifangê. Her bijî ji we re û derkevin parastinê. Her bijî her.